Gotê min ji bav û birakê min bixwaze ke ez nedam bi bezê gel bejna muhazilava. Navçeya Qilaban, Uludere. Hay rosto bavê gorî Ew şehro bavê gorî Hay ravşane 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 bavê zarî Wey kerem ke o ya gorî Bedbehjew kerik sorî Kerem ke o ya gorî Bedbehjew kerik sorî Kerem ke orada şorî. Qilaban navçeyek girêdarê Şirnexê ye. Li aliyê rojhilatê navçeya Cela parêzgeha Culemêrgê, li aliyê rojava Şirnex û navçeya Silopiyê, li bakur navçeya Beytüşebab yanî Elkê û aliyê başûr jî Herêma Kurdistanê heye. Li aliyê erdnîgariyê ve xwedan eraziyek çiyayî û asê ye. Çiyayê Heftenîn û Kelemam çiyayên herî bilindên navçeyê ne. Havînan germ û hişk e, zivistanan jî sar û baran e. Çemê Hezêlê nîveka Qelîbanê diçît û navçeyê diket du ker. Dîroka navçeyê vedigere beriya zayînê. Di dirêjahiya dîrokê de di bin desthildariya Urarto, Med, Pers, Împaratoriya Partan, Roma û Sasaniyan de bûye. Ji sala 1957 an de bûye navçeyeke parêzgeha Culemêrgê. 1990 de bûye navçeya Şirnexê. 48 kîlometreyan dûr Şirnexê ye. Li navçeyê 12 gund û sê bajarok hene. Şaredariya Qelîbanê di sala 1958 an de hat avakirin. Dost dosta minî حيوتي حيوتي حياتي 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 كبرش كسر لاتي شردلاني حياتي كبرش كسر لاتي شردلاني حياتي برشید بگ شردهاتي شردلاني حياتي Li herêmê mêr şel û şepik yan jî tirgal, jin jî kiras, kurtek û fîstanan li xwe dikin. Cilên herêmê mînakên girîngên çanda eşîra Goyan in. Rêya me kete taxa Yeşilyurtê. Materyalên ku di çanda Kurdî de cihek girîng girtiye kom kirîne malekê. Em diçin vê malê. Ez Seyda Goyan im, navê min yanî bi rastî jî di nasnameyê de Seyda Goyan e. Ji navçeya Goyan gundê Ripin. ji dayik bûme. Ev xanî hûn niha dibînin xaniyê ji bab û bapîran ve mayî ê zarokatiya min li vê derê vê jûrê mezin bûme. Û ez folklorîst im ji 1993an û vir de ez li ser çand û hunera kurdî ya ber bi windabûyînê ve diçe, çi bi nivîskî, çi bi foto û çi jî bi vîdeo. Ez vana min arşîv û dokûmentasyon dikim. Şeş pirtûkên min li ser çand û hunera kurdî, ser folklorîk çap û belav bûye, stranên folklorîk, antolojiya dengbêjan, çîrokên Ên erotîk û destan, destanên bi sê beşan hem ayînî û eşq û evînî û mêrxasî. Seyda Goyan mala bavê xwe ya ji hati dinyayê ji du ode lê hene kiribû muzeya tiştên kurdewarî yê kevn. Û heta Sala dumahîka 2019 min bi carekî li vê derê ji min re bû îlham ku ez kel û pelên ber bi çav wekî dibêjin em ên ku karê destan ê dayikan û bab û bapîrên me ez vana berhev bikim. Pêşî min ev jûra em niha tê de Yanî min hindik ew tişt kel û pel dan hev min nizanî yani dê wisan wê geşepêdan û eleqe wê çêbibe. Paşê hêdî hêdî ev jûra duyem hingê ne jûr bû. Holekî biçûk bû. Em wê re dihatin vê derê min wê jî kir jûr ser ve berda û ew ji tijî bû. Piştre e rabû min hewayî min tiştek çêkir min danî ser min li ser xanî jî min hilawistin ew jî têr nebû. Li ser balkonê jî wê derê jî tijî bû. Ew tiştên min ên gelek kelî û pelên heyîn ez nikarim pêşangeha wan çêbikim li vê derê û ez naxwazim bavêjim ser hev jî. Min di mexzenan de hilaniye. Xweyîkirina van tiştane gelek gelek zehmet e. Heta hevalekî got te te îş li serê xwe derxist yanî te wane li serê xwe kir bela min hingê kenê xwe dikir lê ez niha wî fehm dikim bi rastî ji min yanî min serê xwe bela çêkir. Bela çi ye? Em ji vane re dibê xor dibêjin vane ên ku vane dixwin. Taybet tiştên hirî dixwin. Xurî dixwin. Em ji wan re dibêjin xor. Ez ji bilê vane mişk. Mişk û xor evane fermana min anîn. Ez ji fermana wan tênim lê ewan ji fermana min anî. Lê lê dayê me şirika deyna ba xwarê xwe lê. Yanî zarokatiya te te vê ji malê wê xanî hati dinyayê. Zarokatiya te vê derê derbas bûye. Ew zarokatiya te bo te bû îlham an te hez nekî ew xaniyê hûn tê de hatin dinyayê mezin bîn hûn xira ken ew îlham vê derê hat an cuda bû? Wela sebebên wî gelek in. Ez kurmela bûm. Bavê min rehmetî melayê vî gundî bû. Wekî her zarokan em min nedişiya ez zarokatiya xwe li leystik û yariyan, li kolanan, li kuç û kolanan, li nav ahengên dawetan de bijîm. Em yanî bi dersên dînî ve mijûl bûn. Ê wext ha meha li vê derê tan ber vê pajê, vê pencerê min Quran dixwend, bavê min Quran nîşan min da. Di teporepa zarokan lingê wan û henek û gotinên wan dihat guhê min, hişê min li ser wan zarokan bû. Û milekî jî ji tirsa bavê xwe min Quran dixwend. Ez zarok bim min fehm nedikir. Her û her hişê min ew zarokatiya xwe ez nejiyam. Û aliyê dî xalê min dengbêjekî di nav navçeya Goyan de dengbêjekî herî bi nav û deng bû. Li radyoya Bexdayê jî gelek nav stranê wî derdiketin. Evane bû kulik ser dilê min. Yanî ev zarokatî û bûne ji min re bûn derd, mereq. Min bavê min rehmet kir 84an û ez jî hinê sabê ez jî mezin bûm, gewre bûm. Piçik hêdî ser serbixwe bûm. Ew tedî ew vayrusa ketî mejî min ya folklorîk ewane hêdî hêdî zindî bûn mejiyê min de. Û em ber destê bavê xwe jî me gelek helbestên Feqiyê Teyran û Ehmedê Xanî jî me em fêr bûn. Evane ew kulturî em bêjim kinête genetîk em dibêjin kinête û wekî gotinek genetîk e. Min genetîka xalê xwe girt ya folklorîk. Pir reqas bû û dengbêjekî herî navdar bû. Evane min vêca hêdî hêdî di nava min de zindî bûn. Min not û siyan, not û du, not û sê bi amatorî min dest bi komkirina stranên folklorîk min kir. Piştî em bêjin wextê ev gund hatin valekirin Vê derê min got ev kultur, ev çand û huner, ev ziman, ev adet, ev gundên tên valekirin wekî tu hinarekî li şikêrekî bidî, li kevirekî bidî. Her livek biçe di nava şikêrekî de, piştî çend rojan wê bihele, wê birize, wê pûç bibe. Min got ev gundvalekirin û belavbûyîna dinyayê, ev dengbêjî û ev edebiyata devkî, ferhenga devkî ya di devê bav û bapîrên me de her yek bila bibitin wê bimire tu biçe. Bi lez û bez min bi zavir xwe kir bi defterekî û qelemekî ez ji mehela xwe ji taxa xwe min dest pê kir. Dêw dê dêw dê dêw dê hêdî hêdî ez ketim di nava tevgerê de ez ê kurd birim. Ez ji Mexmûr bigire heta Stenbol, ji Mêrsînê bigire heta Ermenistanê Kurdên li Ermenistanê ez geriyam. Li gorî îmkanê xwe ez geriyam komkirina kelûpel û folklorî tiştên folklorîk. Yanî rastî saeta te xweş bû hin qas tiştê êdî bin bezêr bûyî te xire seyekî îne înayne weşartîne ew tiştek muhim e hem bo kultura kurdî hem bo kurdewariyê hem bo dîrokê bo çandê yanî saeta te xweş bû. Ew ne gelekî nehebin bezêr bîne. Te çi çi xirkîne mesela yê zêde may keyfa te lê hati wext roja te peyda kirî çi ye? Wala tu zanî yanî ji bona min hesp û qesp ferq nake. Yanî ji ber ku evane hemû nirxên netewayetê, nirxên netewî ne. Karê destan ê bav û bapîrên me ne, hiş û bîr û bîrê bav û bapîrên me ye. Vêca ferqa kareyek û ferqa em bêjîn tiştekî cerekî nake. Yanî ji bona min belê belê nirxê wan hemû yek e. Min gelek zehmetî kêşan. Wekî 2019 şûn de ez tedî min cerekî dest pê kir. Min got evane divê nemirin. 22 dayikên vê mehela me taxa me karê wan ev cerane bûn cer û misîn û kasik, dîzik ewana çêdikirin. Pêdiviyên navçeya Goyan heta Colemêrgê heta Şirnex û Silopî Cizîr bazirganî pê dikirin jiyana xwe bi wan derbas dikirin. Ê ewana hemû avêtin govan de. Ez gov bi gov çend gundên goyan gund bi gund ez çûme gov bi gov min serê xwe ket hundirê wan de. Ez du caran sê caran jî bi jehra ew bihn û buxara tez û dewaran ketêm. Ez wisa bi dest û lapan tarî bû. Ez diketim nava rêxê de ez hatim. Xelk kenê xwe bi min dikirin, zarok diketin pey min digot eve dîn e. Cîranê min pencerê de tu tu ji Diyarbekirê hatî bûyî gilêş paqijê me qey îş nebû kar nebû tu bûyî tu xêr e tu dîn î tu çi. Mesela tiştekî min ji yekî dixwest di gova yekî de em bêjin carekî şikestî. Min ez çûm min destûr dixwest min pêşî min digot ka wî bidin min. A tu yê ji Diyarbekirê hatî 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 çûyî gova me ve diyar e eve zêr bû. Me qîmetê wî nizanî. Cî de bi qîmet diket. Lê hegî min pehîna xwe lê daba, min şikênandiba, hîç tiştek nebû. Ez bişkênim tiştek nîn, lê wextê ez bêjim ka bide min, bi qîmet diket. Bêje wisa Xwedê min. Te çiya pere da yanî? Ez Xwedê ez hêj niha deyndar im. Yanî min min bi kirîn, min min xwestin, min bi zorî evî nazî min lê çû min wan bi zorî min jê stand. Hinek xwebexş jî Bi xwe ê ji mala xwe ve anîn danî vê derê. Hinek jî yanî min dizî yanî min dizî dizî çi ye yanî nazê ez tu nas dikim tu nadî min min got ka cerê xwe bide min te neda min got tê van cerane bibî Ewropa û bi buhayê antîka tê bifiroşî. Min digot bila ji te re bir êvarî şeva wextê mara vê diket em bêjin xwe ji bîr ke ez çûm got van bide min danî min tengî danî vê derê. Ez çûm min got Ser nava min carê te yê anî danî vê derê ne tu bêjî te yê dizî. Were ji xwe re bibe. Piştî min danî vêca êdî şerm kirin bin ji malê bidizin yanî ji min bistînin. Peki cihê te teng nîne? Cihê min gelek gelek teng e, mixabin bi taxewa ji her çar parçeyên Kurdistanê obje heye. Xorasan, Lûr, ji Dêrsimê, ji Diyarbekir, ji Qersê, yanî êdî ez nikarim bibêjim ji ji Başûrî Kurdistanê, ji her çar parçeyên Kurdistanê yanî hindik jî be, sembolîk jî be obje li vê derê heye. Ji 1000 parçe zêdetir in. Û mixabin cihê min ev e, îmkanê min jî ev e. Ez xanenişîn im, îmkanê min nîn in ez jûrekê dî çêbikim. Yanî jûrekê dî li ser zêde bikim. Ev objeyên min dîtî jî hemî min ew ê min kirîn xêzana min pê nahesit. Yanî berê zanî me şer û qiyametê dike. Got tu çî gilêşa xelkê dikirî em vê derê mewz dimênîn tu dênî wê derê çi feyda me vedibitin te vedibitin yanî. Bêje êdî min Budçeyekî ji van tiştana re terxan kir. Ez êdî nabêje ez dikirim. Dewlemend. Dewlemend tên vê derê dibê siheta te xweş te karekî gelek pîroz kiriye em te pîroz kinî û roj baş. Hani ew bide me bibe. Erê erê gelek tên dibêjin ka bide wala belê heta ji xwe yanî dibên bide me yanî em ê bikirîn yan em jî van cilûbergane bide me em ê dawetan. Li xwe kîn bi kirê. Ew qas dewlemendên me yên heyn ên niştîmanperwer ez nizanim em hêj rastî wan nehatîn, hêj pê nehesiyayîn. Mixabin e yanî ev tişt e, ev nirxe êdî nayê peydakirin. Wellahî tu li çend geliyê goyan bigerî tu êdî yekî vane tu peyda nakî. Para jî tu peyda nake. Peyda nake. Erê. Ê vêca ez li vê derê jî bang li her kesî dikim. Lê xweyî derbikevin. Ev ev e têra emrê min heye. Lê ez do min vê derê min şaşika xwe anî min got ê şaşik çêkim festîvalek hebû. Min şaşik danî serî xwe serî xwe min dît tişkê serî min dixwirê ne. Min min got wela mara ketî tê de ez komikê xwe radike berê xwe dime mişkê tê de. Min vîdeoya wî jî girtiye, fotrafê wî girt. Ê vêca ji bilê mişka ew xor. Ez ê heta kengê mesela ev tenê bi îmkanê xwe mala me li wê derê yanî bila nîştîmanperwerên me lê xweyî der bikevin. Ev e nirxê me ye, nirxê netewî ye. Ez pere naxwazim yanî. Bes em lê xweyî der bikevin. Lê lê dayê mîrê dibê de bavê nê Begê dibê de bavê nê Ax wila îro li me şîn e Şavahî betal e lê lê Ax heyla la Lê lê dayê xwe dikaş xêra xwedayê mezin zanî ve kuştina kekê em ê bi şanê destî derhîniyan de Ax lê min dê bidava kod û demanê lê ser vê kodê lê ax heylo lo. Derveyê welat jî têne geriyanê ditinê. Hû ji derveyê welat gelek rojnameva hatin, televizyon hatin, ji Ewropa, ji Danîmarka, ji Swêd, ji Almanya, ji Amerîka, Dengê Amerîka me çend caran weşana zindî li vê derê kir. Bêriyên êvara dîsa wê hatin Bêriyên êvara hey hatin hatin Bêriyên êvara dîsa nê hatin Bêriyên êvara bazê xwe dotin Lê dor nezara bazê xwe dotin Lê dor nezara xwe da hingavtin. Yanî eleqe zehf e. Yanî er par pêrar li Avusturya, Muzeya Avusturya jî ez dawet kirim. Ez çûm heyvekê ez man wê derê. Gelek kelûpelên ji vê derê ji Kurdistanê anîn wê derê bûn. Bi muzeya min hesiya bûn. Min re pêwendî danîn. Ez çûm wê derê ew kelûpel min li wê derê kategorîzasyona wan kir. Ez bûm alîkarî wan. Yanî ji derve eleqeya ji derve yanî pêtir ez ji nêv xwe erê wala.